یاسای چوارچێوە لە ڕۆژنامەی فەرمی تورکیا بڵاو کرایەوە و ڕەجەب تایب ئەردۆغان سەرۆکۆماری تورکیا لە هەژماری تایبەتی خۆی لە سۆشیال میدیا هەواڵەکەی بڵاو کردەوە وتی پیرۆزبایی لەو کەسانە دەکەم کە ماندوو بوون و هیوای خواست ئەوە چارەسەری بهێنێتە ئاراوە. پەیامنێر ئەیوب دێمێرمان لەگەڵە لە ئەستەمبوڵەوە بۆ زانیاری لەسەر قۆناغەکانی داهاتووی یاسای چوارچێوە. ئەیوب ئەو کاتت باش. بڵاوکردنەوەی یاسای چوارچێوە لە ڕۆژنامەی فەرمی حکوومەتی تورکیا مانای چییە و دوجاریش پێمان بڵێ کەی بە دیاریکراوی دەبێتە یاسا؟ ئاراستی پشتی کو em bêjin ev yasa rojnama resmî da hate weşandin hê bi şiklekî yasa derneketiye lê îro tiştekî din jî hema piştî viya jî derketolê ew jî dibin serokatiya alîkarê serokkomariyê yani Cevdet Yılmaz da lijneyê hate damezrandin. Ev lijneyê da Wezareta Hundir, Wezareta Der, Wezareta Parastinê dîsa serokatiya alîkariya serokkomariyê geyriviya istihbarata Türkiye û lijne ewlekariya millî divê derê da erkdar e. Dîsa li ser vî jî ana ewan civînek jî li darxistin yani 24 mehê da an jî roja duşemiyê wê civîna xwe ya yekemîn çêbikin. Eva tê çi wateyê rastî divê derê da jî hema bêjim yani ji vî şundatir ev lêkolînên ku li ser çekberdan da aliyê din da feskirina PKK hêla din da em bêjin radestkirina çekan tevahî çiye çimîne ev lijneya hanê wê bişopîne raporekî amade bike ve raporê jî pêşkêşî lijneya ewlekariya millî bike o ev lijne wê biryarê bide. Baş e Eyüp yani destpêkê dema ku berî ku biçe dengdanê jî digot ev proses vê biçe dengdanê qanûna çarçovayî û pişta divê de rojnameya fermî da belav bibe û pişta êdî prose dest pê dike. Anha belav bûye yani qonaxa bê êdî çi ye? Proseyeke çawa were dest pê kirin? Salih rastî wiha em bêjin ana lijneyek hate damezrandin ama ana behs kir kî divê derê de heye çi sazî tê de heye lê rastî ev rapor wexta ku biçe lijneya ewlekariya millî wê gavê lijneya ewlekariya millî biryarê wê bide erê an na yani hekî em bêjin biryarê erê derket wê gavê di rojnama resmî da wê were weşandin êdî ew bibe qanûn an jî şiklê wê derkede piştî wî jî em bêjin wê çi bibe prosedür wê gavê dest pê dike çekberdan yani wê demê vegera ew kesên ku li serê çiyê ji bo ku ev qanûnekî ji bo wan derketiye ew di nav 6 mehan da wê li gorî vî bên an jî neyên yani dîsa li gorî daxuyenên Dem Partî an jî daneyên destê Dem Partî nehset kes berî yekê Hezîrana 2005 ew hin kesenê nikarin bên geyrî wan ew kesanan wê bên li gorî wê êdî prosedürek dest pê dike. Belê Eyüp Demîr peyamnêrê me ji Stenbolê me re bûyî gelek spas ji bo vazaniyerî te.